Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatu xwişk û birayê biromet. Ez dixwazim tecrübeyê xwe yê min ji jiyana dinyayê û ji misilmana ji hinek kesê ku li ser navê dîn û diyanetê qise dike her wisa cemaet û civat û terîqetê îslamî min jê fehm kire bi we re pavre bikim. Qenaeta ku ez gihîştimê, min gelekî cemaet dîtî, min gelekî alim dîtî, min gelekî mele dîtî, min gelekî şêx û zana dîtî, min gelekî civak û cemaetê terîqetê dînî û siyasî û ê sivîl dîtî. Tu terri ku herri ku. Dema tu çû tu kesekî menfîeta xwe bi tu tiştekî naguherîne. Menfîeta însan, perê însan, malê însan, mulkê însan, serweta însan, şan û şoret û xêr û xweşiya însan berê her tiştî tê. Tu kesekî ji te hez nake tu qisekî, sohbetekî an jî fikr û nêrînekî, hizrekî bavê ortê ku li hember menfîeta wan a siyasî be, li hember menfîeta wan a aborî be, li hember şan û şoreta wan an îstireheta wan xerab bike an jî zirar û ziyanekî bide mal û serwet û pere û cêb û bêrîka wî û aboriya wî. Ji ber vê yekê tu behsa çi dike bira bike, Divê tiştê te ku tu behs dike neve sedemê bedelê ku însan bedel bide. Dema tu behsa dînekî bike, tu behsa siyasetekî bike, tu behsa bîr û baweriyekî bike, gava jê re bedel lazim be, jê re fikir lazim be, jê re guherînekî lazim be, tu kesekî ji vî bîr û baweriyê hanê ji vî fikra hanê ji vî hizir hanê ne hez nake û her wisa Bîr û baweriyê te, wez û nesîhetê te, siyat û siyaset û gilî û gazinê te, çiqo heq be, 100% heq bijî, rast bijî, durist bijî, gava xwe tev li menfîeta wan bike, bibe sedemê zirar ji bo menfîeta wan re bedel bixwaze, tu kesekî ji van sohbet û nêrîn û fikr û ramanê te hez nake û naxwaze godarî jî bike. Ji ber ku gava godarî bike jê re bedelekî lazim dibe. Bedelekî lazim, jê re bedelekî mezin lazim e. Ji ber vî ya dînê ku tu behs dike divê tu carî nebe sedemê guherîn guherîna jiyana civakê, a şexsa, a malbata. Dînekî rûniştî heye, urf û edetekî rûniştî heye. Şablonekî em bi çarçeveka li navê dîn hatiye rûniştinê heye. Her kes wî wek dîn qebûl dike. Dîn nebijî, tiştê ku li ser navê dîn hatî gotin di bin em bivê şemsiya dîn de hatî civandinê navî dîn daniye. Rast be, nerast be, xurafa be, bîd'e be, îftira li pêxember be, li Xwedê be, li civakê be, li eshabiya be, li em bivê ulema û merivê salih û welî be jî Dîsa wî tiştê rast qebûl dikin, durist qebûl dikin, lewra tiştê ku tê gotinên dev zerara wan dayî. Ji ber vê yekê gava te behsa dîn kir, divê tu behsa dînekî bike ku jê re bedel tune be. Behsa xweşiyê bike, xêrê bike, bifirin, herin asmana, xurafa, bîd'a, tiştê ser navê dîn hatî çêkirinê, nerast, durist, çi hebe tu bivêje. Her wisa Min tiştekî eva li ba milet rûniştiye. Eva tişta ku ku xwe tev li ekonomiya wan nake, zirarê nade şan û şoreta wan, îstihata wan xerab nake, si desekî wan hingiv de, desekî wan di rûn de, xarina wan, nonê wan, taştiya wan, firavîna wan, şîva wan, em bivêjî qel û qawrimê wan destê xwe nadê û similê xwe ba didin divê wele em misilman in, hinek caran li mêjke hinek caran li mêj neke, ev dînê hanê ne na mileta rûniştiye. Tu ji vî dînê hanêne zêdetir behsa dînê ku ku pêxember jiyayî tu behs bike, dijminê te pir dibe, neyarê te pir dibe, heta eqrebayê te yê pêş ji te hez nake û her wisa te godarî nake. Min va dîtî. Tişteke dinêna jî kesê ku li ser navê dîn qise dike, Wek melle û ulema tê naskirinê, wek em bivê kesê dîndar. Ew kesê ku pîvanê ilmê wan, pîvana îmana wan mîda wan e. Li gora pîvana mîda xwe qise dikin. Ew ê ku dînê xwe firotin mîda xwe. Ew însanê xwe, kesê ku li gora mîda xwe, li gora menfeeta xwe, berjewendiyê xwe, li gora şan û şoreta xwe ku milet pesnî wî bide, dewlet pesnî wî bide, siyaset pesnî wî bide, siyasetmed pesnî wî bide, wî dexe dereceyê jor, ew kesane li gora pîvana Xwedê qise nake, li gora pîvana em bêvê hisiyat, fikir, hizrê milet û her wisa li gora pîvana mîda xwe qise dike. Însanê misilman ji wan hez dike. Ew însanê ku fikr û hizrê çewt û şaş, nêrîn û dîtina li ser navê dîn, xurafe û bîd'e û direw û îftira ku sê Xwedê pêxember, evan tiştana gava ji milet re tê gotinê, ev kesana li cem civaka misilmana însanê muteber e. Însanê ku behsa rastiya dînê Xwedê bike, rastiya dînê pêxember bike, Behsa jiyana pêxember bike, jiyana pêxember û Hezretê Ebû Bekir û Umer û Usman û Elî Xwedê jê razî bîne dema me îro, tu carekî kes ji vê wez û nesîhetê hanê, ji van kesê ku wiha behsa rastiya Quranê dike kes jê hez nake. Lewra tu li hember menfîeta wan, tu li hember siyaseta wan, tu li hember şan û şoreta wan, tu asteng e, tu dixwaze îstiraheta wan têk bibe, tu dixwaze ew însan têkev qeza, têkev bela, serî serî bi navê dîn têkev qeza û bela, têkev mehkema û her wisa ew xêr û xweşiya ku dixwar û vedixwar û serwet û zengîniya wî ew wan Dibe sedemê belakirina wan û însan tu carî ne ji alimê wa, ne ji bîr û baweriya wa û ne jî ji fikr û ramanê wa hez dik. Lê divê em bizanibe ev tiştê ku min behs kir di vê dinyayê de tehl e, tirş e, her kes ji van fikra hez nake. Roja qiyametê dê tek tek were huzûra we. Hûn ê poşman bibe, çima me li dû wan kesê ku telebê Quranê bû behsa Xwedê Teala dikir, çima me behsa wan nekir û çima em li dû wan neçû, çima me li gora wan jiyana xwe neguherand. Ema wê çaxê, wê çaxê çawa dibe? Wê çaxê êdî wext dereng e, tu poşman bî ji poşmanî xeber bi kirê te ne. Ji ber wî Quranê çi gotî? Li bê Quranê here bira di esasê merkeza bîr û bawerî te de Quran hebe, here wisa suneta Pêxember aleyhîsselatu weselam û wisa heyata xwe, jiyana xwe biguherîne. Nekeve pê malê dinyayê, şan, şohret, nav û em bê rûmeta dinyayê. Vana giş go go ê demînin, li dinyayê dimînin, li axiretê qençtirê wan, baştirê wan, xweştirê wan ê. Silav rêz hurmet.